Em vegerine sohbeta xwe ku me qalê dikir hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam şîretekê li me dike ino emelne hene gunê we af dibin tê de û emelne jî hene îsên dibine hilaketê û emelne hene derecî îsên cem Xwedê Teala radikin. Xwedê Teala bi qismetê me ke em e dobê qala hinek emel bikine ew emelê ku îsên dibine hilaketê çi ne? Emelê ku gunê îsên af dikin çi ne? Emelê ku î derecî îsên mertebî îsên cem Xwedê Teala re dike çi ye gelê misilmanan? Di hedîsa yekê de Pêxember aleyhî selatu weselam bi sehabiyan re dibêje. Divê ez we re bêjim ku emelê ku ê hane gunê we af dike li cem Xwedê Tealan. Bi we re bêjim. Ku bêje ya Resûlallah sehabiyan gişkî û ya Resûlallah bêje em dixwazin bibîsin ji te. Ku îsbaxul wudûy alel mekarih we kithretul xuta ilel mesacid we intizarus selati ba'des sela. Va sê emelan in. Emela yekê desmî ye gelê misilmanan. Îhana gunî îsê neaf dike, desmî ye. Ku Pêxember aleyhî selatu weselam dibê desmê hîlnin, însanê ku desmê hîlne gunê xwe gişkî af dibin. Bînê ku av ji canê te diniqute gişkî wextê desmê hîltinî dibê heta gunê te ku di bin dirnaxan de bi tîza derdikeve gelê misilmanan. Ew şorê îsên kirî, ew tiştê bihîstî, Ew bi çavê xwe dî, ew derê meşiyayî, wextê ku însan dest mêhiltîne gunê gêsên af dibin gelê misilmanan. Heta hedîseke din e Pêxember eleyhî selatu weselam got sehabiyan re, ku heger niha çake avê li ber malê we heba, we tê de xwe rûyê pênc wextan bişûşta, gemar li canê we dimîne, Yan got na ya Resûlallah namînê. Got werga jî pênc wext desmî got îsan hîlnê gunî îsên namînin gelê misilmanan. Hedîseke din ê Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje ser îsbaxul wudû ser desmê gelê misilmanan ecrê xwe yî pir e. Me got va sê emelê got Pêxember aleyhî selatu weselam qalê dike pê gunî îsên afi bin. Kesekî jî ku gunê xwe tune bin, tune gelê misilmanan. Em gî dixwazin emelna qolayî dest mekevin ku gunekarê bînê me gunê xwe afi bin gelê misilmanan. Fe vê wesiyê Pêxember aleyhî selatu weselam, vê şîretê Pêxember aleyhî selatu weselam li me dike gelê misilmanan. Destmiya xwe hîlnin, nimiya xwe bikin. Destmiya xwe hilanî gunê te gişkî af dibin. Pênc wext desmî hîlne gunê te afin be gelê misilmanan emelê qolayî ku pêxember aleyhî selatu weselam bi me re dibêjê. Desmî divê seleha însanî mu'min e. Desmî wextê tu digirî û tu radikevî li ser Xwedê Teala melaîkakî datînê ber serî te dibê Allahumma xfir lehu ya Reb tu gunê vî af bikî. Wextê ku însan berî xwe cihê xwe kêkê rakeve Destmiyaka xwe hilîne, Xwedê Teala melaîkakî datîne ber serî îsên. Dibê ya Rabbî gunê vî afike heta tu bi xwe dihisî ew melaîka dahan ji te re dike. Va destmiya guhana Pêxember aleyhî selatu weselam gotî, Pêxember aleyhî selatu weselam ahana gotî ku îhanê royê pênc wext destmî hînne gunê xwe gişkî af dibin. Heta Pêxember aleyhî selatu weselam Dibê ez ummetê xwe nas dikim nêv ummeta me gişkî rê qiyametê. Sehabiyan got tu ji to me nas bikî ya Resûlallah. Got bi şûnî desmî. Ew ummetê min got desmî hilanî rê qiyametê ew şûna nûrek jê derdikeve. Ji destê te, ji enê te, ji sufetî te, ji canê te nûrek derdikeve şûnê desmê bêlî ye. Pêxember aleyhî selatu weselam Pêxember aleyhî selatu weselam zanê va ummeta min e dibê bi desmê ez wan nas dikim gelê misilmanan. Î desmê bigirê Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ez ummetê xwe nas dikim şûnî desmê. Heta derê desmî avê gotgêkê arî cehenime nêzikê navê rê qiyamete Pêxember aleyhî selatu weselam dibêjê. Ew avê guşûnê desmê ar nêzikê navê gelê misilmanan. Heta divê Pêxember aleyhî selatu weselam di hedîseke dinê de divê hulî ey wextê ku însan dikeve cenetê heta derê avê desmê çûyî Xwedê Teala nesîbî cenetê dide te. Rizqê cenetê dide te. Ew xwarinê, ew tiştî ku ke pê te zeyên bike, çê bike di cennetê de, qasî şûnê dest mê dide te gelê misilmanan. Di emela di diyan de ku ahane gunê îsên af bibin ku Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje dibê kithretul xuta îlel mesacid ku însan herê nimê cumaet li camê bike. Dibê her ku ku Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje di hedîsekê de men geda îlel mescidi ew rah her ku însanek herê camê were Xwedê Tealan jê re sifrakê di cennetê de hazir dike. Her ku însan herê camê were Xwedê Tealan sifrakê ji însên re cennetê de hazir dike gelê misilmanan. Di hedîseke dinê de Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje kîl malê xwe dest mêhîlnê û herê maleke Xwedê Teala lê nimê cimat bike ew gavê wî yek gunê wî pozmiş dike yek derecake wî dike cem Xwedê Teala. Însanî ku bi dest mêhilanî li mala xwe çû camê Herê malê Xwedê Tealan azanê bang kirî, her gavê te radî, her gavê te herî pê camê, gunakî te af dibe, siwabeke te yazmiş dibe gelê misilmanan. Va ji gişkî emelê qolayî, guyhana dixwazin gunê xwe af bibin, va Pêxember aleyhî selatu weselam va emelê qolayî dibêje, Însan dibe li hinekan çetin be, bes guyhanî ji dînî Xwedê Tealan hez dike. Ê hez dike gunê xwe af bibin wê va lê qolayî be gelê misilmanan. Heta dibe ku însanek destmiya xwe hînê li malê xwe û here camî kel-hacil muhrim binî ku yek çî hec e. Îhramê li xwe dike darê hec ema ku wextê te camê te li mala xwe destmê hilanî tu çûyî malê Xwedê Teala tu bûyî mîvanê Xwedê Teala gelê misilmanan. Û heq e ku însanek li însanekî mîvan bê însan wî boş bernade. Wextê ku însanek mîvanê Xwedê Tealan bê ekremil ekremîn kişto ney zor bê ye. Ti herî malê wî te boş vegerinê. Haşa ku însanî gunekar bê. Destmiya xwe hîlinê. Herê malê Xwedê Tealan Xwedê wî boş vegerinê gelê misilmanan. Kesretul xuta ilel mesacid. Însan gavkê herê camî, her gaveke te gunakî te pozmîş dibê, xêreke te yazmîş dibê û tu darî mîvanê Xwedê Tealanî gelê misilmanan. Û siwabê nimê cumatê. 27 xetran li îhanî got tenê li mal bike gelê misilmanan. Însan got wextê li mal dike siwabeke distînê. Wextê got darê cumatê bi 27 e gelê misilmanan. Va ecra va siwabe însan ji dest xwe bernedê gelê misilmanan. Heta dibê hinek hene Xwedê camê ne. Hinek hene ji malê camê ne mîvanê Xwedê Teala ne mîvan in vana ji malê ne. Hinek hene mîvan in û hinek hene ji malê ne. Însanî ku dûm darê malê Xwedê Teala in, ew ji malê ye gelê misilman in. Heta dê melaîkê Xwedê Teala in ku însanek du mîl camiyê bê, zemanek ser re darê, nisa dikevê, ew darê ciyakî nê camî, Ku heta rê vedigere dê melaîkê Xwedê Tealan keyfî xwe pê xweş dibin, ino filan kes hate camî. Berek bînê kewê camîyan bû. Gelê misilmanan, Xwedê Teala me bike ji ehlî camî, ew ê ku Xwedê Teala ji wan hez dikin. Ew ê ku dixwazin nûr di dilê wan keve, wê herine malê Xwedê Teala ne. Ew ê wê nûrê dixwazin, herine cî nûrê. Nûr li kur e? Li camîyan e. Nûr li kur e? Cî Quranê ye gelê misilmanan. Me got emela ku didiyan ku Xwedê Teala gunî îsên af dike du desmî nimê cumate gelê misilmanan. Yekî sehabî rokê nimiya ke yasiyan ser ra derbas bû. Ê got ez herme mal 27 derban nimê bikim ê yasiyan. Pê siwaba bistînim. Got sehabî çû mal nimiya xwe yasiyan 27 derban kir. Got qedan got raket di xew de dî. Dinêrin sehabî îhane got nimê cumat kirî bi pêxember aleyhî selatu weselam pêşiyê dane. Ew jî darekê xwe bi wan gînê. Got tu nikanî xwe megînî. Got tu çiqas bikî tu nikanî xwe megînî. Got me li camê kirî te li mal kirî. Subhanallah. Însan jî got nimê xwe li cumat bike ecrî xwe yî pir e gelê misilmanan. Siwabê xwe pir e. Mîvanê Xwedê Tealan î û însan jî bû mîvanê Xwedê Tealan. Xwedê kesî boş bernade gelê misilmanan. Heta hedîseke dinê de Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Webeşşiril meşaîne fi'z-zulemi ilel mesacidi bi nûri tamî yewmel qiyame. Mizgînê bi wan de ew însanê şevê reş da darine camî. Nimî sibê bî, nimî yasyan bî. Darine camî. Wextê ku azan van dike Allahu Ekber, Allahu Ekber ji her tiştî mestir e. Ji rûnişkandinê milet, ji raketinê, ji televîzyonan, ji topê, ji her tiştî mestirtir e Allahu Ekber. Wextê ku dibîsin û radibin û darin. Wextê deşe cî germ dikin. Wextê deşe xewê dikin. Pêle nefsê xwe dikin sebî rizabûnê Xwedê Teala. Wextê ban dike azan Heyye alel-selah werne nimî Heyye alel-felah cî felahbûnê cî xelasbûnê camî ye gelê misilmanan. Cî xelasbûnê wextê tu gule emrê Xwedê Tealan dikî gelê misilmanan. Me digot Pêxember aleyhî selatu weselam di hedîsê dibê webeşşiril meşşaîne fi'z-zulemî mizgînê bi wan de Ewî got şevê reşta darina camî nûrun tam yewmel qiyame Xwedê Teala kê nûrekê kamil bi wan dê. Nûreke kamile ti kêmayî tune. Rê qiyametê nûrekê didê wan dikê sufetî wan gelê misilmanan. Ew însanî got şevê reşta darina camî. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje heger însên zaniba Çiqas ecrî û siwabî nimî sibê û ya siyan e ku bi xwe şêvana wê biçanekî gelê misilmanan. Nimî ku ew fedlî ku va pêxember aleyhî selatu weselam dibêjê va ecrî dibêjê ser desmî û ser nimê cumatê va tişta gelê misilmanan kêmayî li cem me gişkan heye. Fe Xwedê Teala dilî me îsleh bikê. Dilî me îmanê têkê ku em ji nimê cumatê hez bikin. Mîna gotî Pêxember aleyhî selatu weselam hedîsekê de dibî însane hene sî erşê Xwedê Teala ne rê qiyametê wextî ku sî ji erşê Xwedê Teala pêva sî tune ne gelê misilmanan. Yani rê qiyametê erdekî germ e tiştek tune sî tune xanî jî tune derek tune tu xwe têkî sî erşê Xwedê Teala pêva gelê misilmanan. Kî di wê sêdê? Ewî însanê ku dilê xwe bi camê de girêdayî gelê misilmanan. Ew însanê ku dilê xwe bi camê de girêdayî û zemanek wextek ser re derbas dibe neçê camî pir pê çetin e gelê misilmanan. Sehabiyan wextê dengê azanê dibîst nisax bûn ciyan da bûn tîza bi hevalê xwe re û li zarê xwe re digotin xwe di bin çengî mekin me rakin em herin nimê bisekinin gelê misilmanan. Heta sehabeyekî bi bavê xwe re got bavo tu nikanî rabî ser xwe. Yaşlî bî emrî te mezin e tu nikanî bisekinî. Got ez ji to azanê bibîsim û nerme camê kurê min. Ji to ez azanê bibîsim û nerme camê kurê min. Çiqas însan cîranê camê ne. Mabênî wî û camê di gav in nimê nake. Qe em vî halê xwe nabînin va musîbet û bela ser vê ummetê de tê gelê misilmanan. Ji çi ye? Ne havîn havîn e, ne zivistan zivistan e. Ne baran heye û ne tiştek heye. Û em dibêjin sûcê kê ye, kesek nake sûcê xwe. Gor weh, gor emelê me Xwedê Teala li me dike gelê misilmanan. Û bi însanekî tenê çê nabe. Însan kê gişkî xwe tobe bike. Însan kê gî tobe bike li Xwedêyî xwe vegere ku heta Xwedê Teala musîbet û belan ser me rake gelê misilmanan. Xwedê Teala musîbet û belan ranake heta ku însan xwe çêdike. Dibî Innallaha la yugeyyiru ma bi qewmin hetta yugeyyiru ma bi enfusihim. Xwedê Teala musîbet û bela ku dişîne ji miletekî re heta ew mileta xwe çêneke wê musîbet û belê ser wan ranake. Em jî vegerine camî, vegerine malê Xwedê Tealan, tobe bikin, emelê ku gunê ku me af dike em wan emelana bikin, mîna Pêxember aleyhî selatu weselam gotî. Emela yekê me got desmî ye. Emela didiyan, gavan, herine camî ku gavê we, gunê we af dike û derecake radike. Emela sisiyan, întizaru selatî ba'de sela. Dûm însan li hêvê nimê cumeat be. Çû camê rûnê li hêviyê cumatê. Ew çû wextek nimî kir dilê xwe bi wextê dinê de girêdayî. Li hêvê zemanê esr e, esr li hêvê muxrib e. Du malê Xwedê Tealan dilê xwe yî girêdayî ye. Heta va fedl û kerameta ji kê rê ew însanekî dare îşê xwe bi dest nakeve nimê cumeatê. Leno îş e. Tu nikanî tu li îşê xwe nimiya xwe bike, li karê xwe nimiya xwe bike der mede. Li wê derkê ji siwabê camê ji te re yazmiş dibe. Tî nisax bî. Ti nisax ketî nikanî herî camê. Ti berê camê diçûyî kê Xwedê Teala ecrî camê ji te re yazmiş dike. Heta wî Pêxember eleyhî selatu weselam dibî rûkê nêv sehabeyan de jor va nihêrî û keniya. Sehabeyan got tu çi keniya ya Resûlallah? Got di melaîket da ketin û rabûne cem Xwedê Tealan. Got ya Rabbî me ebdî te filankes jî re siwab yazmîş dike ino li camê ye em çûn jî di ciyan de nisax e ya Rabbî. Got vaş kerametê min e. Kerîm e Xwedê Teala zor e. Got le ino saxlem ba rehet ba kê bata camê bes nisaket nikane were siwabê camê jê re yazmîş kin. Va însana gelê misilmanan Ezametê Xwedê Teala El Kerîm însanekî ku zor be tu xwe lê bigirî dibê va însana min boş ve nagerînê. Êkê Xwedê Teala ji to îsên boş vegerînê wextê ku tu xwe li Xwedê Teala bigirî. Wextê ku însanekî bînî mey gunekar be her rê malê Xwedê Teala Xwedê kê ji to boş vegerînê gelê misilmanan. Însan kê emelê salih bikê, emelê xweş bikê, emelê qolay Pêxember eleyhî selatu weselam gotî, vî zemanî mey go wiqasa milet xerab bî, Pêxember eleyhî selatu weselam got zemanek were ilzem beytek haca malê xwe hebe, haca xwe hebe. Anca tu werga xelas bî gelê misilmanan. Wiqasa ku em gihîştine zemanekî di malê xwe de be, Rebbî xwe nas bike, pênc wext nimî xwe bike, mertebê tê pire mezin e gelê misilmanan. Leno dibê zemanek were kelqabidî ala dînîhî kelqabidî alel cemr. Însan ku wextê dînê xwe bigire bînê komirek îr û destî te de. Wiqasa zor e. Ti xêrê bela dikî ji milet xelas nabî dîsa. Ti çi emelî salih dikî dîsa ti nenê qurfam te dikin, dalxam te dikin, şoran ser te dibêjin, dîsa ti ji wan xelas nabî. Leno pêxemberê me werga kir û Xwedê Teala got, Wesbir, sebir ke ya hebîbê min. Sebir ke. Ti dawê dikî, ti rîsalê min digînî kê, ti mesajê min dibêjî, ti dîn neşir dikî bela dikî, ti xêrê bela dikî wesbir ala ma asabek. Tîza wê hinek qarşê te derkevne, tîza hinek bavne tê, tîza hinek şoran ser te bikin û li pêxember xistin aleyhî selatu weselam. Pêxember aleyhî selatu weselam tîza dawê xwe neterkan, tîza teblîx neterkan, emre rindê neterkan. Vî zemanê me gelê misilmanan însan Ke haca malê xwe hebe, haca îbadetê xwe hebe go xelas ke. Leno Pêxember aleyhî selatu weselam hedîsekê de bi sehabiyekî re got, Go heger te va tiştana dîn, dînî xwe bigire. Ecrî te bînî ecrî pênce sehabî ye gelê misilmanan. Ecrî te bînî ecrî pênce sehabî go çi ye ya Resûlallah? Go heger te dî dinya dane ser axretê ye. Û her kes jî dibê zarê min û eşîrê min. Û her kesî got malê min û milkî min. Û her kesî got şorê min ser şorê giyan ra. Dûm xwedî bi malê xwe, bi zarê xwe, bi eşîrê xwe û bi nefsê xwe ser giyan ra dî û dinyê xwe da ser axretê, axreta xwe ji xwe bîr kir, ji dinyayê xwe re şixuliya, got tu gihîştî wî zemanî. Te haca dînê xwe hebe ecrî te bînê ecrî pênce sehabî ye. Niha wergabî. Kesî haca axreta xwe tune. Kesî haca qiyametê tune. Kesî haca hesêb tune. Kesî haca qîzê xwe tune. Kesî haca kurê xwe tune. Fisq û fucûr, nerindî û xerabî, hasûdî çi xerabe nê mileta bela dibe gelê misilmanan. Fetûba, bîna Pêxember aleyhî selatu weselam gotî, Tûba lil xureba. Tûba lil xureba. Dibê dareke cinnetê de heftî salî teyr. Bifirre qadanê xwe veke wê sî wê darê qut nake. Guşkerê ya Resulallah got ewî zeman got xerab bû milet xerab bû wana bi sinetê û Quranê girt. Ewna pê Quranê meşiyan. Ewna pê sinetê pêxember aleyhî selatu weselam meşiyan. Wana bi dînê xwe girt ewna xerîb in. Ewna xerîb in. Ew xerîba ew darê cinetê ji wan re gelê misilmanan. Ew darê cinetê ji wan xerîban re. Ew xerîbî ku wextê sinetê pêxember aleyhî selatu weselam digirin li pê Quranê û sinetê dimeşin gelê misilmanan. Yekî birakî sualek ji me re kiriye nizam pir ew me tune jî ê min xwe ê min bûyî Xwedê Teala ne. Xocelixiya me berê hebû bes em ji gure vê derketin. Sozleşma me hebû sozleşma me qediya. Em darin niha ji xwe îş dikin. Sirê ku ez ê biwişim jî ez we'zan bela dikim bi îzna Xwedê Tealan bûyî Xwedê Tealan belkî yek faîdakê bimînê menfeakê bimînê. Leno însanek ku te hedîsek bela kir yek faîdakê jî bimînê yek hûnê şûnê ecrî te tê de heye. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê Eddalu alel xeyrî kefaîlih. Deh panzdeh sal ne ez xocedlixê dikime Gişkî bê meaş elhemdulillah ez dişixulim darime îş xwe û zarê xwe îş dikim vîdeoyê xwe jî wanî bela dikim belkî Xwedê Teala min qismet kê dû mirinê me re bîmnê le'no dibê însan wextê dikeve qebrê xwe tiştek pê te re namînê illa emel salih ew emelekî salih te pê xwe re îştibê ecrî wî digê te fe însan gişkî çi vîdeoyê te bela kirî Çi yazê te bela kirî? Çi ewê te faydê li milet kirî bela kirî ku heger xêr e tu bimirî wê xêrê xwe bi te gihê tirbê de. Ku heger şer e, nerind e, xerab e wê gunê xwe bi te gine gelê misilmanan. Maaş hinek xoca hene distînin, maaşan distînin. Em nizan ji xwe her kes ji xwe re dikê. Her kes Rindiya xwe qasî xwe dikê, her kes xêra xwe qasî xwe dikê gelê misilmanan. Fe Xwedê Teala me ser re heq şaş neke înşallah. Wala vê yazî Tirkî yazmiş kirî pir Tirkiya me ji tune. Yani nizan va birê me çi yazmiş yazmiş kiriye va sure pirs kirî em nizan Çi gotiye? Fe maaş xoce hinek maaş distînin ewna ji pê xwe îş dikin. Hinek jî xoce ne darin ji xwe karî îş dikin sirê bi dest wan dikeve ji xwe yek vîdeoyê xêrê bela dikin. Tefsîrê dibîsin, Quranê dibîsin, hedîsê dibîsin, qisetek ser sehabiyan em ji xwe bela dikin xêra xwe belkî Xwedê Teala ji me qebûl bike. Fe Xwedê Teala vê mehê melûm Vê mehê berî mehê Zîlhîcce, meheke ew jî pir re melûm e ku Xwedê Teala di Quranê de qala vê Eşhurul Hurum divê Eşhurul Hurum tê de hurmetê va mehan zanibin vê mehê û mehê tê ye jî hurmetê vê mehan zanibin tê de rindê bikin xêran bikin tê de rojê bigirin tê de Quranê bixwînin heger gî mehê Xwedê Teala ne hinek meh di ser mehan re hene siwabê xwe zêde ne. Em jî ketine va Eşhurul Hurum, Zûlqe'de û Zûlhîcce pê hev dine. Xwedê Teala bi kerametê va her mehê me'lûm el cem gunê me giyan af bike, me ser riya heq şaş neke, emelê me gîj me qebûl bike înşaellah. Ya Rabbî tu gunê me giyan af û mexfîret bikî. Vê cum'a te li me guhdarî dikirî û yî vîdeoyê me bela kin. Ya Rabbî tu siwabê wa vîdeoyan bi wan jî ginî û me jî ginî, emelê me jî gê îxlas têkî gî sebî xatirî te bê, ne sebî kes medhe me kê wele ne sebî tiştekî ya Rabbel Alemîn. Emelê me em gişk dikin sebî tu ji me razî bibî ya Rabbel Alemîn. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.